Hecî Faris çû Umer. Li wî Xwedê heyata me kampê de nû biriye baş bû. Arî bi navê Xwedê zilam niha. Şêx Adî bilinga bû. Em meşarî bêzî. Em çûn şêvekê, em li ba sê mêlê wan man û dîsa em çûna medreseyekê bire. Ez çî dem mame, ser pa 10 roj. Ah. Piştî hingê me çûne Sûriyeyê. Em şêvekê li wir bûn û xeyrê me hatin em derketine goçî wê bimînim em got me çûne Kurdistan. Em hatin medreseyekê 50 malî tê de bû. Xwedê du heyv û du rojin sêne em vegeriyayne. Arî Xwedê. Şêx Adî gelekê min mirtahin. Arî navê Xwedê. Em çûne kê derê piştî ferman em hane xanîkê xwe. Arî wî Xwedê em hane vê derê me nû binê wan dor me hakê me çemento kiriye hev derko. Ceb wî Şêx Adî mamo ew derê ji wir çi çêtir o emanet heye ne hewce zilam bêjî. Xwedê du heyva du roja min li vir ne yek bere me hate ne yekê gote bi kwî de ji kwî ve. Me kitabê xwe birine Şingal û em hatin me zî bir rojekê. Û wî Xwedê ne tiştek dayne me ciwamêra me kitekê me. Heta ev du meh û du roj sê roj. Xwedê li kampa em sade hebû min wade dan îsal hîşke ketiye vê salê de bes cakê netewê kartonî ji kampê re nehatin a me bi xwe. Ev bitaqa dan lehçeyê belengaz ba dîsa gelekê jî re qenc bû. Heçê meselen ratibû wî du heba newî guh neda û nelxema wan jî bû. Ji me re neserifî em hatine cihê xwe. Me got me vegerine cihê xwe. Xwedê heyata em ke nuha zilamî li kî erdê Xwedê bê li kê derê mir her ev axa me ye û ev cihê me ye. Her ev der mir tehtir e. Xwişka min Xwedê her yek weke gotî ewa xwe ye. Hemû her şexsekê ewa xwe ye. Heçê zê wê ê heçê zê wê mînê. Yek nikarê weke ewa yekî hilgirê. Gelek dibîjin. A ji ber van tayar wê dike lîdin gelek dibîjin bi rastî. Halê me li halê vî bişirî hemû ke. Ev êzî heyata min milet yek nikarê ewa yekê a bavê xwe hilgirê. Yek nikarê gazina bavê xwe bînê xwe. Heçê hat vegeriya vê derê serçav û heçê li wir jî bi Xwedê misaade hemû kesî bike. Ê vir jî wê wir jî. Ê bi Xwedê nîzînka teqrîben bûne şeş hesta. Ê bi Xwedê wed'ê me zilam bê li gundê xwe vê xweştir e wed'ê me li wê dirê zilam hacisit bû û ji ber çadirka û şewatê yekî nikarî terka mal bida bi zehmet. Dica piştî kem vegeriyayî nibî Xwedê kêfa me şaxa me re têka çilo vê zilamî pî radiya. Zilamî jê zilamî li mal bê xweştir e li gundê xwe. Ne weke wir e. Ê bi Xwedê gelek. Gelekî min di rehetê ne min di mirtahê min malê. Ne weke wir e. Welatê li xerîbî herî zehmet e. Aliya manetê xweş e. Ne tiştek heye. Ma xêr tiştek nîne. Însan hekey di safî bê wî rehet bê mirtah bê ke çokî î baş e. Ê bi Xwedê me divê vegerîn, me divê bên hemû bêne mala xwe, ma ser axa xwe. Ne li wê dirê her rast e em li wir bûn em xwedan kirin û ew kirin. Lê bi Xwedê zilamî ser axa xwe bên mala xwe bê gelekê xweş e. Û em xwişk û birayê dek em hemû jê xwe bûyne me divê ew jî vegerîn. Zilam dîsa weke berê çebaye. Ne tiştek heye ma xêr Xwedê. Tiştek hebe salekê çar mehan vî vegeriyayî vî Xwedê deryekî hewşê jî li ber hewşa me nîne û vî Xwedê me pêş me tiştekî nekî naxê tiştek nîne. Ê vî Xwedê daxwaziya me besê di vir jî vegerîn bêne mal a vê dirê û vî Xwedê û çadir kif zehmetin zilam nizanê kê gavê Xwedê weke çi xwişk û birayên me li wir in dilê me yî pîve ye ji ber şewatê we ne tiştek heye. Ez gelekî ji wan memnûn im xwişka min. Û Xwedê we hemû bisitirîne û ê me jî û dosta û guhdara hemû têk de. Ser çavê min.